Belê, bi rastî îro em wekî partiyeke siyasî, wekî partiyeke Êzidî, wekî Partiya Azadî û Demokratiya Êzidiya, bi rastî hîç roja partiya me çi bû heta roja îro jî em dîm bi rastî bi avakirina Şingal ve dîm em weka me xwe ji hikûmeta Iraqê dûr nekire, dîm em weka pê re em karibin bi alê diyalog, bi alê bi rastî Miletê me em çawa karibin vegerîn ser axa wî, bi rastî heta roja îro jî em ser wî esasî kar û xebatê me tên meşandin li alê ka siyasî de û li alê elaqata de jî em karibin îro bêjin hikûmeta Iraqê belkî ev Weka te anî ziman peyama mezin nehê cotmehê û heta roja îro jî ew peyam ya bi rastî jî tê meşandin li ser li ser erdê û li ser Şingalê. Ji ber îro em wekî te anî ziman Meclisa Xweser a Şingalê wekî Partiya Azadî û Demokratiya Êzidiya PADÊ jî em ti carî em nebûne Wan meselen êrîşê tê re em êrîşa bixwazin em bi rastî em bêjin te em em aştiyê na îro em bi rastî bi aştiyê re ne. Bi rastî îro me navî tu alozî li Şingalê de bê çêkirin ji ber miletê me li bin fermanan re derbas bû. Em karibin miletê xwe çawa komî serê bikin li ser vî esasî bi rastî îro em Weka partiyeka Êzidî, weka partiyeka ez dibêjim te siyasî, îro Şingal de kar û xebatê me tê meşandin, em karibin bi rastî wekhevî, weka ez dibêjim te tu ferq û cudaya yek miletî li ba me nîne, wekî ez dibêjim te Mesîhî, Bisilman, Êzidî, Fille yanî her li her alî de şebek yanî tu ferq û cudayî li Şingalê de me navî de lê mixabinî ve îro min dibênin. Êrîşê têne ser me, dixwazin careka di ew pîlana hatî çêkirin bêyî bi rastî agahiya xelkê Şingalê jê heyî peyama nehê cotmehê heta roja îro jî ser xelkê Şingal tê meşandin çê yanî îro ew peyam pêk bê bi rastî jî yanî xeterbûna hera mezin e li ser Şingalê îro em ne Me negota em ti van vê peyamê bi temamî qebûl nakin. Ne em pê re ne vê peyamê re bes çawa? Yanî em dixwazin îro însanekî ez bêjim te însanekî î karibê miletê xwe bi rê ve be. Însanekî ne kirêdayê ti cîha be. Karibê îro li alê îdarî de, di alê aborî de karibê miletê xwe bi rê ve be li Şingalê de. Û em karibin îro em bi wê peyamê re ew peyama karibê îro çawa em karibin Miletê xwe vegerîn ser axa xwe. Em karibin çawa van însanên me li destê DAIŞ'in vegerînin. Îro em karibin çawa xedemata ji miletê me re bê çêkirin. Heta roja îro mîzaniyek ji xelkê Şingalê re belkî heft sal derbas bûn, kete sala heştê de tu mîzanî ji Şingalê re nehate ragihandin ji aliyê hikûmeta Iraqê re. Ê îro em jî wekî partiyeka siyasî bi rastî em binêrin rojane pîlan li ser Li ser Şingalê tê çêkirin. Rojane pîlan li ser wan însanê ez bêjim te karibû xelkê xwe karibû miletê xwe ji bin destê DAIŞ derînê xelas bike îro pîlan li ser wan însana tê danîn. Bi rastî li hemberî vê yekê heta roja îro jî Iraqê ti gavî zêde navîtine. Em jî wekî meşwera anî ziman yanî bi dehê cara jî belkî em û hikûmeta Iraqê pêk re rûniştibin hevalên me wekî elaqatên me yê xaricî elaqatên me yê tundirîn daxilî bajarê Bexdayê de Yanî her raporê me çin ber destê wan jî. Em ne dijî vê bi rastî vê peyamê himêna me. Em em li dijî wan însanê careka dibên me dîsa bifiroşin em wan însana belkî miletê me qebûl nekin. Ne bes em wekî partiyeka siyasî lê îro em em bi vegera miletê xwe re ne. Em bi avakirina şinga re ne. Em bi îdareka a bi rastî karibê vî xelkî bi rê ve be em bi pê re ne. Yanî me ti carî me negot em îdarekê qebûl nakin. Bes îdara îro Nikaribê vî miletî bi rê ve be her bi sala ye miletê me li bin fermanê re derbas dibe. Heker îro careka di ew însanê ev xelk bi rê ve dibir baweriya vî însanî diko ev hikûmeta me ye careka di ew vegerê ser vê axê û destê DAIŞ de hêla û ti carî wê wê qebûl neyê neyê qebûlkirin ji ber xelkê me qebûl nakin ne em wekî partiyeka siyasî bi tenê qebûl nakin. Miletê li Şingalê de mayî miletê li ber xwe dayî Wî qebûl nake. Ji ber îro xwesteka vî miletî îro însanê xwedan bahwerî, însanê karibê îro miletê xwe ji bin fermana xelas bike, karibê miletê xwe bigihîne astekê tu carî ne ez bêjim te çavê wî ji derve bê. Îro miletê me vê dixwaze, îro miletê me bi rastî westiyaye derecekê yanî nayê. Gotin. Yanî miletê me heşka xwe dide xwe kamil dike, careka di ferman li serê wî de tê. Ji ber vê yekê jî îro binêre yanî em binêrin li peyamê di û pîlanê ser Şingalê tê danîn, îro gelo heke timsalekî weka Şehîd Zerdeşt em bêjin te bê axa Şingalê û qebûl nebe li ser axa Şingalê de. Gelo însanê zarokê vî xelkî bê, zarokê xelkê Şingalê bê, însanê di weka ez bêjim te Perlemanekî Iraqê bê, ne perlemanî girêdayî ti cihayê, perlemanekî Iraqê bêje em însanê di weka Şehîd Zerdeşt em qebûl nakin timsalê wî li Şingalê de bê çêkirin çi tê manê? Mana wê ew însanekî medhebî ye, însanekî naxwaze pêkve jiyan, em îro wekî Êzidî ti carî me Me kîna yek dînî nebire ber çavê xwe. Bi rastî li ba me tu ferqa ferq û cudayî nîne, îhtirama me ji her dînî re heye, bes em wan însanê ê mixalif, wan însanê mezhebî tajon em wan însana ti carî em qebûl nakin, ew ne xelkê Şingalê ne. Ji ber îro heke ew însanê ew gotin li ser timsalê heval Zerdeşt gotî, Ew perlemanê ev gotin li ser timsalê şehîdê şehîdê Iraqê ye, tevayî Iraqê ye. Wî li ber xwe daye, wî miletê Iraqî ji fermanê xelas kire û heta gaye asta şehadetê û bi dewleta Tirk yanî wekî dewleta Tirk bê li bajarekî Iraqî de teyarê bê mirov lê bide mana wê ti îrade bi rastî siyada Iraqê nemaye. Nehêlaye. Ji ber vê yekê jî em bi rastî dengê xwe digihînin hikûmeta Iraqê. Ev însanê ê xwe esab dikin perlemanê Iraqê van gotinê mezhebî bêje, van gotinê ê careka dê însanê me bi rastî wextê van gotin tên gotin DAIŞ tê bîra wan. Yanî bêje baş ev însan sibe li perleman de rûnişt ew ê çi ji êzidîya re ke. Ew ê mana wê Ferq û cudayî li ba vî ne. Evî me tebî ta ji em însanê wisa em naxwazin bi rastî li ser axa Şingalê em jî weka Êzidî û weka hizb. Bi rastî ev gotinê hatîn gotin li ser Şehîd Zerdeşt şehîdê em Iraq qebûl bike qebûl neke şehîdê Iraqê ye. Şehîdê hêzeka li ber xwe de ye. Şehîdê Ê însanê ê bi rastî sozek ji vî miletî re de ew şehîdê wan însana ye. Ji ber vê kê jî bi rastî em Banga xwe digihînin hikûmeta Iraqê, van însanê wiha bi rastî doz li ser bê vekirin. Însanê weka însan bêje 3% 3/4 jî xelkê Şingar bisilman in, ew tê wiha tê Êzidî û bisilman û ev ev edyanê di ji hev û di dûr bike, dîsa xîlafat li nêva wan de diçêbe. Heta roja îro Weka bira pêk re diayîşin niha li Şingalê de Şîe hene, Sinne hene, Êzidî hene, Mesîhî hene pêk ve jiyanekê dimeşîn. Bes îro însanê di weka vî perlemanî weka Macid Şingalî xwe biesibîne Şingalî û bi dengê Êzidiyan bi ser ketî îro ew Êzidiya bike dijmin ji xwe re em weka partiyeka siyasî em em ê ti carî wan însanê wisa qebûl nekin li Şingalê de. Çawa ew dibêjin timsalê Şehîd Zerdeşt em qebûl nakin li Şingalê de em jî ti carî wan însanan qebûl nakin bibê îrada xelkê Şingalê. Ji ber îro îrada xelkê Şingalê ne însanê dijîtiyê ser xelkê Şingalê tajon, ne însanê şerê mezhebî li nêva a xelkekî de çêke, miletekî de çêke. Ne bes îro Şingal bi tenê em bêjin te bisilman bi tê ya êzidî bi tên de. Pêk ve jiyaneka tê de, mesîhî tê de ne, êdil tê de ne, yanî îro bi qebûl nakin ev tişt li Şingalê de bê gotin, ji ber wê ke em wekî partiyeka siyasî em li dijî van tiştan ne, em ê dîm li Şingalê de em ê wan însanê karibê Şingalê birêve, em ê wan însana em ti carî em we nagin wan qebûl nakin, ji ber îro ew însan Ê karibê Şingalê bi rê bibe û însanê Şing xelkê Şingalê ye. Lê îro însan însanekî li ber xwe de însanekî ez bêjim tev heft sal derbas bûn wan însanan nehêla Şingal bikeve destê hova de Şingal careka di çiyayê Şingalê ji destê meselen Şingaliya derkeve wan qebûl nekir wan li ber xwe de heta asta şehadetê îro wan însana qebûl nake ji ber wan Bi rastî DAIŞ tune kir. Ji ber wê kê jî ê însanê weka Macid bi rastî wan qebûl wan însana qebûl nake. Îro Macid birayê Macid jî bi DAIŞ re bû. Yanî îro Macid îro bêje ez timsalekî yê egîtekî ez qebûl nakim tê çi wa tê? Tê mana wê ez êzidiya qebûl nakim. Ê îro êzidiya dengê xwe da wê. Êzidiya û bi serê xist. Ê baş em Yanî tê çi watê? Yanî îro dijminatiya a însanê xwe dike. Yanî îro ew însanê êzidî baweriya xwe pê anî û dengê xwe dayê tê. Belkî dengê xwe neda min, ez însanekî êzidî bûm bes dengê xwe da wî. Lê îro çawa ew êzidiyê dengê xwe dayî wî perlemanî, ew perlemanî bi zidê êzidiya re bê? Bi rastî ev tiştekî gunehbar e, ev tiştekî lazim hikûmeta Iraqê li ser van însanê ê wisa bisekinê û bê dadgehkirin. Çawa îro careka di xirafata li nêva ez bêjim ta xelkê Şingalê de deynê ew însan ti carî rastî niha dan û standinê me ser meselen bêjim te bi hikûmeta Iraqê re îro bi rastî me wekî hey'e jî me şande Bexdayê. Bi rastî em karibin îro bi diyalog em karibin çareseriyeka Şingalê çêbikin em karibin îro li her alî de wekî midîr nehye wekî qaymeqayim wekî meselen îdarê em karibin îdarekê min li Şingalê de bên çêkirin em jî ne dijî îdarekê ne em karibin îro bi diyalog bê şer û bê meşakil em karibin bi rastî îro Şingalekê çêkin Şingaleke a bi rastî xelkê Şingal karibê xwe bi rê ve xelkê Şingal Îro çavê wî ne ji derve bê, îro karibê şingaleka demokrat bê çêkirin, şingaleka azad bê çêkirin, şingaleka îro em tu binêrî tu li şingalê binêrî tu wekî cihê meselen ê siraatê siyasî binêre yanî bi her her dikanekê her malekê hemerek îro tê de danîne yanî îro van tişta bi rastî min naxwazin min dixwazin însanê me jî jiyaneka azad jiyaneka ev tirs ji dilê însanê me derkeve ev Însanê me karibê karê xwe li Şingalê de bikaribê wekî salê ê berî karibê ji xwe re kar bimeşînê karibê ji bin van vê giraniya îro ser xelkê Şingal tê meşandin em bi wê kê re ne bi rastî em naxwazin îro tu muşkil li Şingalê de çi em ne ji em bêjin te girêdayî yek hizbî karibê meten îro bê Şingalê şer û perçûn tê çê ne îro em bi wan însanan re însanê îro karibê bi diyalog Bi rastî bi çareserî em karibin îro Şingal aramiyê tê de çêkin, em karibin Şingal çavê xelkê ji delve ne ji Şingalê be. Îro weka hêzin hinek bi rastî hinek hêz hene ez dixwazin îro Şingal careka dê tevlîhevî li nêva Şingalê de çêbe. Lê îro em wekî partiyeka siyasî, wekî partiyeka êzidî Bi rastî em ê li dijî van tiştan bin, em ê nehêlin ti êrîş li ser Şingalê bê çêkirin, em ê bi alê elaqata, bi alê diyalog, bi her alekî de em ê em ê elaqatê xwe bi dewleta Iraqê re çêkin, em jî weke hizbeke a siyasî em ne dijî qanûnê bes qanûn îro lazim e qanûn ser Xelkê Şingalê, xelkê bi te yê Iraqê temamî bê meşand. Ne bes îro qanûn li ser xelkê Şingalê bê meşand. Ji ber îro Şingal li bin fermanan re derbas bûye, li bin cinosaydekê de derbas bûye. Lazim bi rastî îhtirama xelkê Şingalê bê û raya Şingalê got raya Şingal jî bi destê xelkê Şingalê.